birêz Gilo Îsa serkirdeyê Partiya Demokrata ku beşek ji rêveberiya xweser e ji Kobanê germeyeke. Gilo dema baş niha hîç gefeke wisa cidî li ser Bakur û Rojhilatê Sûriyê bi taybetî li ser Hesedê heye ke Gilo? Roj baş. Niha divê bi giştî ew metirsî her domdar in. Ne ji roja îro de, ji gava ku ev xelka daket kolanan metirsî li ser herêmê me hebûn û piştî rejîma Be'es hat rûxandin jî hîna metirsî hene. Lê her qonaxek ji qonaxekê cudatir e yanî. Yanî metirsiyê vê qonaxê mirov dinêre ku vê carê rejîma desthilatdariya nû ya Şamê hikûmeta demkî dixwaze tevlihevî nakokiyê navxweyî derxe, şerekî navxweyî di nava civakê de derxe, ji bo civakê ji bo civakê ji hev parçe bike, ji bo pêkhatiyan dûrî hev bixe, ji bo metirsiyê li ser erdê rêberî civakekê ta ku xwe biparêze. Ji bo vê yanî em dibêjin dibînin ya tiştê ku li ber ava Sûrî hat çêkirin û tiştê li herêma Durziyan jî hat çêkirin ev ne ji xwe ber bû. Ev ji encamê ji encamê ku destekkirinê rejî desthilatdariya demkî ya ku bi bi dest destê xwe dide xelkê ta ku xelk pirsgirêka ji hev re dexe, civak pirsgirêka ji hev re dexe. Li dewsa ku kongrek navnetewî bê bê girêdan, li dewsa ku hêzek niştimanî bê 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 holê ku ta karibin çarenivîsa xwe ya xelkê Sûrî derxin pêş, ev yek rejîma desthilatdara nû li tersî vê yekê mijûl dibe. Ev tenê cihê metirsiyê ne. Lê di herêmê me de bi taybetî jî yanî em û û êlên ereban temamî xelkê pêkhateyên ku di Bakur û Rojhilatê Sûriyê de jiyan dikin, em bi hev re jiyan dikin. Metirsî ji nav me bi xwe de tune ne, pirsgirêkên me tune ne. Me bi hev re wek ortax, me bi hev re rêveberiyak ava kiriye, me bi hev re artêşekî yekîniyên leşkerî ava kirine, me bi hev re rêveberiyak ava kiriye û di hundir wê çarçeweyê de em em têkoşîna xwe dikin. Lê car carne Destwerdanên derva, destwerdanên hundir dixwazin navnîşanekî nî derxistine holê. Ew navnîşan jî di bin navê ku civak razî nabe, ku eşîr êl razî nabin, ew dixwazin di bin vê yekê de behaneyan derxin. Baş e ke gelo madem bi wî navî ew dikin niha ev hevpeymaniya navdewletî Reqayê li gel 15 eşîrên mezin û nûnerên siyasî û civakê civiyan e. Wan pêbendbûn û piştgiriya xwe bo Hesedê nîşan dane. Bi raya we ev piştgirî çi qasî girîng e ji bo paşeroja Hesedê û navçeyên ku Hesede parastina wan dike? Niha ez dibêm bi giştî yanî ji berjewendiyê me aliyan gîr e, ne tenê wek xelkê Kurd. Xelkê herêmê jî yanî herêmê ku hikûmeta demkî derbasî bî derbasî bî ta roja îro nikan bî aramî lê peyda bikirayê. Rojane em dibînin komkujî te çêkirin yanî. Yanî ji berjewendiyên serokê eşîran e ta ku pirsgirêk di nava eşîra we de dernekevin, ta ku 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 bi xwe nekevin rûyê hev, ta ku pêkhate bi giştî nekevin stûyê hev, Dibe bi erênî xwe nêzikî vê yekê bikin. Yanî madame ku diyalogek heye, madame ev diyalogek heye bi rejîma Şamê re, madame hîna ku ew diyalog nehatê birîne, hîna asoyên çareseriyê li pêş me bi temamî vekirîne û me çarenivîsa xwe bi xelkê va herêman ê hersê parêzeran yê beşekî mezin ji Dêrezorê û parêzera Reqê û parêzera Hesekê me ev çarenivîsa xwe me bi hev girêdayî ye. Berjewendiyê me bi hev re ne, berjewendiyê me bi aramî re ne, ne bi destwerdanê aliyên hêrêmî re ne û ne jî bi destwerdanên ku ku rejîma sîstema nû ya demkî dixwaze wan di li gor ecendeyên xwe bi kar bîne. Ez dibêjim Ta roja îro helwestên Serok Êlên Ereban helwestekî erênî ye lê di bingeh de divê em vê zanibin yanî yanî car carna êl bi temamî ne ji alê Serok eşîrê de hatiye kontrolkirine yanî yanî destwerdanê xelkê ketine nava her eşîreke yanî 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 her kes dixwaze karê xwe bike bi car carna dibêjî Serok eşîrê tiştekî dibêje lê lê eşîr endam ne ji eşîrê hene ew karekî din dikin yanî Ji bo vê ez dibêjim yanî bi giştî bi giştî rewşa herêma me ji ji herêmên Sûriya bi giştî baştir e ji ber aramiya lê heye û pêkhatiyên herêmê tev eşîrên ereban jî dixwazin vê aramiyê biparêzin ji ber yanî yanî di bingeh de parastina vê ewlehiya heyî parastina zarokê wan e, parastina nirxê wan e, parastina çanda wan e, parastina aboriya wan e yanî. Parastina ku ew li şûn li di mala xwe de jiyan bikin yanî ez bêjim bi giştî berjewendînê hene roja îro bi hev girêdayîne û pêşerojê jî em ê hewl bidin ku em karibin wek xelkê Sûrî bi giştî ka em çawa karibin li ser navnîşanekî ku em li hev bikin ta ku em karibin Sûriyekî nî li gor çanda xelkê Sûrî ava bikin. Belê. Keglo rast e di nav Hesedê de gelek Bêjin xelkên ereb jî heye, pêkhateya ereb jî gelek tê de heye. Lê ev bûyerên beravê yên Swêdayê û yê ser eleviyan û deverên din vana bi taybetî çi bandorek li xelkê deverê bi ew ên ku di bin desthilata Rêveberiya Xweser û Hesedê de ne çi bandorek li ser wan çêkiriye? Niha bi giştî yanî ev tiştê ku rû da li ber avê jî û li herêma Swêda jî Metirsiya ku xelk pê hisiya yanî xelk pê hisiya ino çîrok carna tolhildan e, carna netêgihiştin e, carna tenê darin ji bo komkujiyeke çê bikin ne ji bo ji ber ew pêkhateyekî de ne ne tenê ji bo diziya xwe bikin yanî yanî ev yek stûbariya mezin desthilatdariya demkî radike ji ber Desthilatdara demkî dixwaze di va komkujiyan de xelke civake bike ortaxê xwe. Dixwaze di bin navê êlan de çiştê kirêt derbasî nava civakê ke. Dixwaze bêje ne pirsgirêk li cem me ye wek rêveberiya demkî. Pirsgirêk li cem civakê ye. Civak di rûyê hev de ye. Civak nikare li hev guhdar bike. Civak nikare ji hev bibihîse. Ez dibêjim bi giştî yanî vê bandorekî li ser herêma me bandorekî kir ku ew bandorekî erênî ye ku yanî hişyarî da, hişyarî da xelkê, hişyarî da civakê ku herêmên tê de şer dibin, komkujî tên çêkirin, pirsgirêk derdikevin, şerekî navxweyî derdikeve. Ev dêle ku herêmê Sûriyê dîtir bi giştî Xwaristina xwe ji vê yekê dikin yanî. Yanî bira rejîma Sûrî desthilatdariya xwe hilgire ser milê xwe ew karibe pirsgirêkên xwe bi çareser bike. Ne Baş e pirsgirêka gelo bi kê. raya te hikûmeta Şamê çima civîna Parîsê hilweşand? Ez dibêjim hikûmeta Şamê ev di bin zextê dagirkerê Tirk de ye. Dagirkerê Tirk dixwaze ev civînê bên çêkirin di bin çavdêriya wan de be. Û û desthilatdara nû ya ya Şamê jî xêtê xwe bi aliyan giyan re vekirine û yanî niha mecbûr e bi alîna re xwe dike. Yanî di xet hene derbasî hêndir Sûriya bûne ne wek hev in yanî. Yanî xetek Tirkiya û Siûdiye û û ta digê radeyekê Urdun e û dewletnî Kendava Erebî ne û xeteke din jî ew jî Îsraîl e û dewletê Rojavayî ne û dewleta Amerîka ye. Ez dibêjim di encamê de yanî yanî Hikûmeta demkî nikane bibe xwedî wê ezmûnê yanî nikane rahêje wek berjewendiyên civaka xwe çi ye yanî nikane xelkê Kurd qebûl bike yan jî nikane vîna xelkê Sûrî qebûl bike. Ew zane ku civîn derbasî Fransa bibe yanî wê civînekî bîtirî cihê xwe bigire wê ev doza edî tedwîl dibe ev doz dibe dozekî navnetewî êdî biryarê bên girtin. Wê biryarnî ku di pratîkê de pêk werin. Ew jî carne hikûmeta demkî ji vê yekê dirivê dixwaze tenê hikûmetekî bi yek reng, bi yek çand, bi yek kultûr Sûriya bi giştî bi rê ve bibe. Ji ber vê yekê nikane ortaxan ji xwe re bike. Kek Gilo, hûn dizanin ev pêvajoya aştiyê ya ku li Bakur dimeşe rastexwe girêdanayê bi we re jî heye. Bi rewşa Rojavayê Kurdistanê bi taybetî çarenivîsa HSD. Dibêjin eger li Rojava hev ne yanî Tirkiye wana razî nekin ew pêvajoyê têk biçe. Hûn razî ne Tirkiye razî bikin li hemberî destana hemû destkeftên xwe? Niha bi giştî ev em em li tev banga Birêz Ocalan in. Ev banga aştiyê ku pirsa Kurdî li Bakurê Kurdistan diryake asayî re, diryake li gor zagonê re, li gor civakê, li gor prensîpên roja îro hatî danîn, ew pirsa çareser bibe baş e. Yanî yanî di dawiyê de tu şer dikî ji bo ku tu aştiyê bînî, tu mafê xwe bînî. Ger kê masa diyalogê wê yekê bike em bê guman em erênî dibînin. Lê di bingeh de rewşa Sûriyê rewşekî din e, Rojavayê Kurdistan rewşekî din e. Hetanî Birêz Ocalan di bangê xwe de nexwastiye ji Qesedê ku Qesede çekê xwe deyne. Ev yek bi vê bawerê de me yên Tirkî dixwaze vê yekê nîşan bide ku Di xindir çareseriya ku li Tirkiyê çî bî jî Rojava jî dike himêza xwe yan çekê Rojava dike. Rast e, aştiya li himêzê xwe. Aliyê dike hemêzê. Pevçûn di navbera Rojava û Bakur de dernekevin, Tirkiye de dernekevin dike hemêzê xwe. Diyalogek di navbera Qesedê û Rêveberiya Xweser û dewleta Tirkiyê de dike hemêzê xwe. Lê em nikarin çekê xwe deynin gava ku em xelkê xwe li pêş komkujiyan bibînin. Em rewşa Şiwêdê me baş dî, me rewşa bendava avê Bendava me rewşa beravê baş dî, em ti carî çeka xwe da nayînin ji em ê parastina xwe bikin hetanî ku edî em zanibin çekdanîn kêra nake stûyê xelkê Kurd. Lê di binê heciya roja heyî rewşa navda di bin nelbê lihevkirinê de yanî da ku dayîna çekan ji bo xelkê Kurd û ji bo Bakur Rojhilatê Sûriya ew bi xwe tê întîharê. Gelek spas kim ke gelo ku gel me bûyî, spas bo birêz Gelo Îsa, serkirdeyê Partiya Demokrat ku beşek ji Rêveberiya Xweser e li Kobanê gel me bû. Her bijî.